Mihemed dema te xweş be. Agahiyên zêdetir ji bona ke vê meselê her çiqasî me daxuyanî zimanê Kurdî û Erebî ji temaşevanan ragihand em dixwazin ziravî yan jî detayên wêna ji we nas bikin. Ev serjimarî weke we jî da diyarkirin yanî ji bona ke xelkên kantona Firatê bû hem ji bona ke kesên feqîr bû hem ji bona ke kesên dewlemend hem ji bo mazotê hem ji bona ke xazê tedî tevlîbûn beriya nehate çêkiribû lê niha em dixwazin ji te û mêvana te jî vê yekê bawekî berfirehtir nas bikin kerem bik. Bela rast dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan ku bê bîra te û temaşevanan yanî beriya vê jî me derbarî vê mijarê de beşdarbûn çêkir û me hindekî şirove kiribûn ku ev Hilejmêr wê bi çi rengî be, wê çi were hejmartin, wê bi çi rengî were kirin me behsa vê yekê kiribû. Dixwazim bi kurtî kurtasî careke din bînim bîra we ku ev hilejmêra ku hatiye kirin him wekû kesên hane ku di kantona Firatê de heyî çiqas mirov tê de jiyan dike her wiha ku li ser çiqas netew tê de hene û ne tenê wekû em bêjin Hejmartina malbat û kesên hane ku vir de jiyan dikin. Her wiha gelek mijarên din jî hebû wekû mal û milkên van welatiyan çiqas heye, çiqas zevî hene, çiqas dar hene. Her wiha rewşa kesên vir jiyan dikin, rêjeya kesên feqîr, kesên ku asta em bêjin aboriya wan navîn e, her wiha baş e. Ev jî hatibû hilbijartin. Lê aliyekî din jî mijara ku Ev welatiyên ku vir de jiyan dikin bi çi rengî sûd ji mijarên xizmetguzariyê werdigirin? Ev giştî bi temamî doh ku hate em bê wek xebatekê hate destpêkirin doh di saetên sibehê de heya saetên êvarê ku qedexeyê derketinê hebû li ser asta kantona Firatê ku va xebata hate meşandin wek ku daxuyaniyê de jî hate diyarkirin ku ji xwe spasiya kesên hane ku bi vê xebatê rabûne ku him Desteya Perwerdeyê ku gelek mamoste her wiha karmendên Rêveberiya Xweser ji Zanîngeha Kobanê spasiya Hêza Ewlehiya Hundirîn kirin. Her wiha spasiya ragihandinê jî kirin ku ev xebat kêlî bi kêlî şopandin. Wekû encamekî derneketiye ku ji ber wekû me behs kir duh bi şev ev bi dawî bû li ser asta Kantona Firatê hejmarekî pir mezin e. Demek jê re gerek e ku encamên dawî yê vê em bêjin serjimêrê bê diyarkirin ku çiqas mirov di vir de jiyan dike li gorî tiştê hatine hêjmartin ku encamê wê derbikeve. Lewra ew demek pêwîst e, demên pêş de wê ev yek were kirin. Em ê vê jî ji xwe ji mîvana xwe jî nas bikin ku li kêlek min a heval Emîne amade ye ew jî hevseroka Ofîsa Plan û Hiljimariyê ya Kantona Firatê. Em xêratina we dikin mamoste spas ji bo keda we ku daye. Doh we xebatekî yê jimartinê dabû destpêkirin. Doh bi dawî bû, niha we daxuyaniya xwe jî da. Em dixwazin agahiyên bêhtir ji we nas bikin. Ev xebat doh bi çi rengî derbas bû, ti astengî hebûn, ti nebûn? Ji aliyê gel ve ev xebata bi çi rengî hate pêşwazîkirin? Silav û rêz ji bo we. Belê me wek Mekteb Textît û Îhsa di hezretiya me bû meheke, meheke zêdetir em ji bo proja serjimar ew yek ji projeyê me îstismarî ê salê 2025 an teqrîben ferîqê me yî mutederib 4000 ferîqê me hebû. Wedî wek biryareke ji Meclisa Encûmana Cibicîkar ew qedexekirina çûn hatine hate çêkirin. Roja sî heştan 2025 an Roja borî bû. Ser wî esasî qedexekirin hate çêkirin, hereke bajêr bi temamî hate sekinandin, dervî hêzî ewlekarî û tenduristî. Gel bû alîkar di mala xwe de ma benda tîmên we. Erê. Tîmê ê ku ji Îhsayê re hate hazirkirin roja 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 borî daketa bajêr, daketa malan, îstîmarê ê ku li ser perwerde bûn Mal mal ketnekî û dagirtin. Ser wî esasî miletî me pirî mutecawib bû û qeda û hereke bajêr temam hate sekinandin û em ke ofîsa plankirin û serjimar armanca me yekemîn ji bo proje ku qaîdet beyanat şamil li cem me çêbibe. Ser wî esasî em kanin planê xwe û projeyê xwe pêşerojê em kanin ew bikin. Textît bikin û em kanin nirx diyan em kanin nerxê ew ew rewşê mirov tevahî me rewşê wan e tenduristî rewşê wan e meîşî em kanin binirxînin. Ser wî esasî. Heta saeteke dereng bû me serjimar êvarî hate dawîkirin. Ser vî esasî me ke ve deme de me beyanekî me serjimar bi dawî kir. Mamoste ez vê jî ji te bipirsim bi kurtasî yanî kengî wê encam derkevin? Hûn ê wê ragihînin yan ranegihînin demê pêş de ku çiqas kes de wekû Kantona Firatê de jiyan dike. Yanî encamên van em bêjin serjimarê ku we kirine wê bêne aşkere kirine yan jî çiqas dem pêwîst e ku hûn bikanibin encamê wê derbixînin. Belê niha îstîmara li cem me wereqî ye. Yanî îstîmara gelekî pir in. Ser wî esasî em ferîqekî hazir dikin, ferîqekî em e wî tedrîb bikin, ferîqekî teqenî paspor be. Ser wî esasî ew beyanat gî cem me dadikevine ser kompîutera û em we demê pêş em beyanate tehlîl dikin, fîet umrî derdikeve, ji me re derdikeve her fîetek emarê wan derdikeve. Ser wî esasî em kanin em kanin zanibin hijmarê gelî me li ve dere çiqas e, çi nexweşî î herî zêde belav bî di ve devere de û ededî muqîma li cem me çiqas e û ededî nazîhîna li cem me çiqas e. Gelek spas dikin heval Emîne ku te dema xwe ji me re veqetand. Bi rastî ji doh me jî li gorî şopandina me hûn jî gelekî westiyan di vê xebatê de. Gelek spas serkeftinê ji xebatê we re dixwazim. Em spasiya we dikin, em spasiya gelê xwe dikin, em spasiya hêzê ewlekarî dikin, em spasiya her kes di vê devere de me re alîkar bû. Spas xweş. Gelek spas ji bo te jî. Belê Aras wek ku mîvana me jî diya diyarkirin. Yanî bi rastî ez dixwazim bi kurtasî vê bêjim. Yanî ofîsa plan û serjimêriyê yanî xebatê xwe çi ye, karê xwe çi ye ku dema aliyek saziyekî rêveberiya xweser ku dixwaze projeyekî di kantonê de pêş bixe, ev proje ji vê ofîsê re tê pêşkêşkirin. Ew ofîs jî li gorî pêwîstiya Her em bêjin kantonê ku bi çi xizmetê hê li gorî wê wê projê qebûl dike yan jî wê projê diguherîne. Yani ez dixwazim mînakekê bidim. Heger ev tax em bêjin wekû Şaredariya Gel a bajarê Kobanî dixwaze vê taxê ku zifta wê çêbike. Ev proje ji vê ofîsê re tê rakirin. Ev ofîs piştî ku ev serjimêrên ku çêkirine li gorî rewşa heyî ya ku di encama van serjimêran de nas kirine, dizane ku ev tax destpêkê pêwîst e Projeyekî kanalizasyonê hebe. Divê destpêk ew çêbe pişt re zivit were çêkirin. Yanî wekû mînakekî ku xebatê vê ofîsê bi vî rengî ye ku giştî agahiyên herêmê ji kîjan alî de bixwazî li gel heye. Li gorî wê jî projeyên hanen pêwîst ji bo em bêjin kantona Firatê li gorî wê eva projana pêşniyar dike û pêş dixe û projeyên hane aliyên em bêjin wekû saziyên rêveberê xweser yê din ku pêşkêş dikin li gorî wê ev proje tê nirxandin. Li gorî pêwîstî nêzî van projan dibin. Wekû mîvana me jî da diyarkirin, bi rastî hejmar pir e. Deme gerek e ku encamên dawî yê van serjimêran derkevin û aşkere bin. Belê. Mihemed, dema me jî zêde nemaye. Tevlîbûnek me yê dil Qamişlo heye. Ez dixwazim beriya xatirê xwe ji te bixwazim vê yekê ji te bipirsim. Ew ofîsa ku te behsa kir gelekî giring e di nava kar û xebat de. Bi rastî giringiya wê ne baş heye. Ev di kîjan salê hatiye avakirin? Nû yê ya kevn e? Belê Aras ev ofîs em bêjin di avakirina saziyên rêveberê xweser de ku ji demekî dûr de hatibû avakirin lê mixabin lê hindekî tam ne aktîf bû. Tam em bêjin li gorî ku tê xwestin bi wî rengî tev nedigeriya. Ev demek e ku du heyv sê heyv çêbûne bi awayekî ku hatiye aktîfkirin. Êdî kar û xebatê xwe li gorî ku tê xwestin didin meşandin, guhertin di wê saziyê de hatine çêkirin ku êdî ku ev ofîs bi karê xwe bi rêk û pêk pêk bîne. Lewra ku pêwîstî dîtin ku em bêjin îhsaeyekî bi vî rengî, hejmartinekî bi vî rengî di kantona Firatê de çêbikin ku agahî di destê wan de hebe li gorî van bikanibin projeyên ku ji bo wan têne pêşkêşkirin baş binirxînin li gorî pêwîstan ku projeyên hane pêwîst, projeyên hane girîng wan projan bidin pêş û çêbikin bi taybet di warê xizmetguzariyê de jî ku li gorî hejmara heyî li gorî rêjeyên ha ku di destê wan de hene bi vî rengî jî wê nêzî xebatên xizmetguzariyê ku ji bo gel têne pêşkêşkirin wê di ber çavan re were derbaskirin. Belê. Nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te û mêvanê te. Karekî gelekî giring e di vê dema hana ha di bi rastî ge heger gi çê bibe li ser vê astê. Em jî hêvî dikin li kantona Cezîrê ev serjimêrî were ragihandin yan jî pêkanîn. Di bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû, gelekî spas.